Silav roj baş, evar baş, evan nuhivitkum hum tev başın, selametin çen uşi henel berdesti men xwazin jora pêşkêş bikim bi taybetî derbarê vê pêvajoya me û Tirkan de ka çawa pêş dikeve. Hêlîn Ümîd ji rêveberên tevgerê dibêje. Di nava meselê de em xapandinê hîs dikin. Çawa ku hatibû plankirin û wisa nameşe. Sinan Çîftîrek wekîlê me û serokê Partiya Komünîstên Kurdistanê jî daxife. Dengê wî bi Tirkiyeyê dixwazim bi were parve bikim. Paşê jî em bi qismî hinek şîrove bikim bi Kurdî. Lê mesele hinek giran e. Mesele bi êş e. Ji ber ku hin plan, proje, hesab li ser meselê hatibû kirin. Çima wisa dimeşe? Dewleta Tirkiye dîsa çima Kurdan dixapîne? Hêlîn Ümîd çima bahsa gotina xapandinê dike? Têda xapandin heye. Ez nivîsa wî ji were dixwînêm hevanda. Yani tiştekî em lê zêde nakin û bê şîrove em ji were bixwînin heta dawî. Meselekî gelekî mühîm e çünkü pir însanan hêviya xwe pêvagirê dabû. Heta niha ne deh pêvajoyên aştiyê, lehvatinê, agirbestê hûn çi dibêjin bibêjin çêbûn lê hemî jî bê encama. Niha ev pêvajoya herî dawî ye. Eger bi ser nekebe wê çi bibe tiştekî jî nabe. Aliyê Kurdan mevziyên xwe yê eskerî wan da kirin. Lê jaliyê siyasî ve ji xwe meşrû bûn. Lê di qeda navnetewî de zêdetir meşrûyet qezenç dikin. Dewra çek û sîlah bi dawî dibe. Lê mücadele tekoşîna siyasî wê bidome. Êdî rê bide jî nede jî dewleta Tirkiye wê wisa bidome. Gelek kesan xwe îfade kir ser mijarê. Remzî Kartal jî yani dibêje qanûna çarçovê eger mutabakat nebe, eger rêveberên dewleta Tirkiye bi Öcalan re rû bi rû rûnênên li hev nekin û Öcalan azad nebe, nikaribe pêvajoyê bi xwe bi rêve bibe, ev qanûna ku derbikeve bi kêrî tiştekî ne. û heta eger her kesî negire nava xwe, eger cudahiyê bixe navbera hêzên gerîla, filan kesê sûç kiriye, filan kesê sûç nekiriye, filan kes tevlî çalakî biye, filan kes tevlî çalakî nebiye dikare were, tiştekî wisa dibe em qebûl nakin. Qebûl nakin armanca vê yekê hilweşandina rêxistinê ye. Çünkü ême me sûç nekiriye. İnsanê ku tevlî çalakiyên eskerî bûne jî sûç nekirine, insanê ku tevlî nebûne jî sûç nekirine. Her ferdekî ku ji bo dava Kurd û Kurdistanê xebitî be sûç nekiriye hevanda. Hêlîn Ümîd jî wisa dibêje, Remzî Kartal jî dibêje, herkes dibêje. Endama tevgera azadiya Kurdistanê Hêlîn Ümîd li ser pêvajoyê got divê herkes pir baş bizanibe ku rewşekê wisa her tişt di rêda diçe wekî ku hatiye plankirin dimeşe. Na, tiştekî wisa tune ye. Di rewşa asayî de lazim bû yek ser piştî meha Gulanê hinekî gav bi hatin avêtin hevdîtin çêbû bûna. Lê li ser pêvajoya çareseriyê tiştekî wisa çê nebiye. Eger dibêje di pêvajoyê de pêşketin çê bibin, ev yek wê bi misogerkirina azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan ancak mümkün e. Ji bo ku ev pêvajo bi rêve biçe, me çend tevdîr wergirtin. Ji destpêka pêvajoyê ve me hemû gavên ku me bavita bi azadiya fîzîkî ya rêber apo vegirê da. Yani me got em dikarin rêxistina xwe fesih bikin, şerê çekdarî bidin sekinandin, em dikarin werin Tirkiye jî her biryarê ku me daye me hemî bi şertekî vegirê daye eger Öcalan azad be. Eger azad nebe, eger pêvajoyê bi xwe bi rêve nebe, hemî biryarê me girtine bêmane ne. Derbastar nine. Me bi şertê wê yekê vegirê daye ku rêber apo vê pêvajoyê bi xwe rêve bibe, araste bike, dibin berpirsiyariya wî de her tişt bi rêve biçe. Ev yek aniha ev biryardariya me hêjî didome. Bi vê watê eger gav were navêtin, pêşketin çê bibin, aliyê din di nava hinek bendewariyan da be, bixwazin pêvajoya çekdanînê eger bidome, divê herkes baş bizanibe ku ev rewş bi azadiya fîzîkî ya rêbertiya me şertên wî yên xebata azad vegirê daye. Ji xeynê vê yekê kes nikare gavekî din bi me bide avêtin. Hinek dibêjin di pişt perdê de her dualiyan li hev kiriye û temam e filan bêvan na em dibînin wê li hev nekiriye. Li hevatin tune ye. Çima bi Öcalan re hevdîtin nayê kirin?
Hilûn ûmîd wiha bersivda divê mirov vê pirsê ji aliyê din bike elbet aliyê dewleta Tirkiye divê mirov baweyekî zêlatir bipirse kaçima hûn ji vê pêvajoyê de revin. Ev pêncî rojin hevdîtin tunê bi Abdullah Öcalan re lêberê daxuyaniyê ku ji aliyê dewletê ve ji aliyê desthilatê ve tên dayîn çi ne dibêjin di pêvajoyê de tu pirskirêk tunê ye pêvajo xweş bi rêva diçe ez dikarim bibêjim ku ev xapandin e ve gotin hêlên ûmîd e. Yani revebirên dewleta Tirkiye wextê ku dibêjin pirskirêk nabînin her tişt xweş diçe li gorî hatiye plankirin bi rêva diçe divê evaya xapandin e rastî ne wisa ye. Divê herkes gelekî baş zanibe ku rewşekê wiha tune her tişt wekî ku hatiye plankirin nameşe di rewşa normal de piştî Meha Gulanê wê hinekî gav bihatin avêtin hevdîtin wê çêbibûna hinek rojnameger wê biçûne cem rêbertiya me wê pêre hevdîtin çêbibiya wê derfeta wî çêbibiya ku xîtabê raya giştiya Tirkiye xîtabê gel û civakê bikira pirsên têne merehkirin bibersivanda lêbelê yek ji wan çê nebû. Pêvajoya entegrasyonê heye bi qebûlkirina naslameya Kurdan ve girêdayî dibêje hêlên ûmîd ew jî pir balkêş e yani ya rastî jî ew e merû çawa dikare entegrê rastiya Tirkiye bibe roja ku naslameya Kurdan were qebûl kirin. Hêlên ûmîd li ser pêvajoya entegrasyonê li ser nîqaşên yasayî jî ev tişt destnîşan kirin. Em hîn nikarin pêvajoya entegrasyona demokratîk nîqaş bikin. Entegrasyona demokratîk ne tenê pêvajoya çekdanîna hêzên çekdar e. Tiştekî wisa tune ye. Ne ew ku ew bigêjin statûyekî yasayî. Yani hêzên gerîla were bigêje statûyekî yasayî û xilas. Tiştekî wisa tune ye. Pêvajoya entegrasyona demokratîk pêvajoya demokratîkbûna Tirkiyeyê. Ji ber ku em difikirin û bawer dikin ku wê pêvajo qonax bi qonax bi rêve biçe em hinek tiştan naxin pêş lêbelê eger Kurd bi dewleta Tirkiye re entegre bibin û bibin yek divê herkes zanibe ku ev yek tenê bi demokratîkbûna dewletê bi vêkirina deriyên ji bo demokrasiyê bi tekoşîna demokrasî û mafên rêxistinbûnê mafê hebûn û naslameya Kurdan ve girêdayî aliyê din vê yekê baş dizane. Mafê rêxistinbûnê çi ye? Yani tu bikaribî hebûna xwe ya îro a rêxistinkirî ne bi rêyên eskerî lê bi rêyên siyasî jî bidomînî li Tirkiye. Tu tiştekî wisa tune tam berova jî ne tenê li dijî me li dijî CHP jî operasyon tene meşandin li dijî rewşenbîran operasyonên girtinê binçavkirinê tene meşandin ji bo pêvajoyê divê çarçoveya hukukî siyasî bawekî rast were avakirin hat gotin ku ev yasa wê her kesî li xwe bigire pêşî paşê dawiyê de gotin ev yasaya ku hatiye parlamentoyê yan jî ew ê were parlamentoyê nava vê heftê de normal diviye û bihata li gorî Mithat Sancar. Nava vê heftê diviye bû tiştekî çê bibe. Lê hêjî we sibê pêşemiye hê tiştekî tune ye. Li gorî dibe me çapemeniya Tirkiye'de bîstiye çapemeniya girêdayî AKP di van rojên dawiyê de ev yasa ve her kesî li xwe negire ve rêbera pol xwe negire di medyaya desthilatê de nivîs nirxandin agahiyên wiha derdikevin dibe em tiştekî wisa qebûl nakin. Her kesî wextê ku li xwe negire ew yasa ne ew yasayê ku em qebûl bikin. Em rêxistinê nakin pêncî perçe, em nakin du perçe jî. Her ferdekî rêxistinê dibe eynî muamelê bibîne. Ji kesekî normal doh tevlî gerîla biye heta revebirî Payebilind yê Partiya Karkerê Kurdistanê. İkecekî fet nake. Herkes divê bi eynî muamelê daxilê nava pêvajoyê bibe. Têgeha suç li cem tune ye. Em suç red dikin. Nabe ku kesê ku tevlî suç bûne, kesê ku tevlî suç nebûne, têgeha suç çi ye ji bo me? Ji xwe em têgeha suçê bi temamî red dikin. Tekoşîna azadiya Kurdistanê, tekoşîna mezin û bi heybet a mirovahiyê ye, tekoşîna rûmeta mirovahiyê ye. Yek ji tekoşînên herî mafdar ê di dîrokê de ye. Em dikarin bibêjin di van rojan de pêvajo rawestiye lê tabii jiyan didome, guherîn ve guherîn jî hene didomin. Yani hêlên ûmîd dibêje di rojên pêşme de plan û projê me jî hene didomin. Yani wisa ne hêsane. Çi ye? Guherîn ve guherîn jî didomin. Kesekî şûna xwe de mîna xwe nasekine.
Sinan çift yürek jî sedemê xıtımandına pêvajoyê dibêje. Çima pêvajo sekiniye. Bi şerê Amerîka İsraîlê li hember İranê vegirê dide. Bi Rojavayê Kurdistanê vegirê dide. Dewleta Tirk difikire ku li Rojavayê Kurdistanê tiştek ku bi dest xistiye ji xwe bi dest xistiye. Li İranê jî eger bi Amerîka re li hev kiribe, bi İsraîlê re li hev kiribe, garantî bigire ku tiştekî para Kurdan nakeve, li Tirkiye pêvajoyê aynı rojê xerab dike. Em godarkin çi dibêje Rêzdar Sinan Çiftiyürek? Başta sorulması gereken soru şu. Cumhur İttifakı ya da AKP 7 Ekim sonrası bu çözüm sürecini niye gündeme getirdi? Niye alelacele gidip Bahçeli ısrarla Öcalan'la görüşelim dedi. İki temel tehdit vardı. Biri 7 Ekim sonrası algıladıkları tehdit, Rojava'nın statüsü resmileşecek, İran statü kazanabilir. Bir tehdit buydu. İki parça Kürdistan federasyonları resmi fiili. Bunlar bölgede dediler ki biz yeni referanslarla geliyoruz. İran ve Türkiye Halklar ve İnançlar Hapishanesi, biz Kürdistan'ı Halklar ve İnançlar Bahçesi yapacağız. Bu iki tehdit devleti çözüm sürecine yönlendirdi. Özetin özeti. Ne oldu? Devlet şimdi dönüp geriye baktığımız zaman devlet yanlış bir bakış açısına sahip. Kürtlerin konjonktürel kayıpları üzerinde politika belirlemeye başladı. Diyor ki zaten biz Rojava'da onların tabiriyle az çok hedefimize ulaştık. 2. Doğu Kürdistan'da korktuğumuz başımıza gelmedi. 3. Batı bloku şu anda gelinen süreç itibariyle Irak ve Suriye'yi merkezine alan bir devletleri merkeze alan bir politika izliyor. 4. Cumhuriyet Devleti'nin kurucu aklı olan İngiltere ile 23 Nisan 2026'da tam da 105 yıl önce imzaladıkları anlaşmayı yenilediler. Beşincisi ise NATO meselesi. Türkiye şimdi NATO'dan yeni misyon üstlendi, görev üstlendi. Neydi bu yeni misyon? Özellikle iklim krizi nedeniyle Afrika'dan gelecek olan muhtemel önümüzdeki 10 yıllarda, 20-30 yılda 200-300 milyonluk bir göçte dalga kıran olacak. 3. NATO'nun koçbaşı olacak. Zaten jandarması. Türkiye ne istiyor? Diyor ki tamam ben bunlara hazırım ama siz de benden istemeyin. Ne derler? Demokrasi ve Kürt meselesini unutuluyor. Dolayısıyla devlet bundan hareketle dikkat edersen çözüm yasasını, çerçeve yasasını bu iki şeyi öğrenmek istedi. Özellikle Rojava'daki durumu görmek istedi. 2. PKK'nın silah bırakmasını onların tabiriyle yerinde gözlemlere bağlı olarak görmek istedi. Onun için geciktirdi. Bir de bölgedeki gelişmeleri arkalamak istedi. Şimdi diyor ki bu 4 noktada ben rahatladım diyor. Rahatladığım için diyor çerçeve yasayı mümkün olduğu kadar önce geciktirdi. Şimdi de içini boşalttı. Görülen şey şu. Zaten Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ne dedi? Müzakere yok, diyalog var dedi. Dolayısıyla getirdikleri yer itibariyle çözüm sürecini seçimin bir aparat haline getirmek ve tırnak içinde terörle mücadele parantezine sıkdırmak. Zaten işin başında Kürt meselesinin çözümü yoktu. Bizim en ileri beklentimiz şuydu. Kürt meselesinin bazı sonuçlarını ortadan kaldırsınlar. Sayın Öcalan'ı bıraksınlar. Demirtaş ve Kobani davası tutsaklarını bıraksınlar. Kayın meselesi. Ya Sayın Türk, Sayın Zeydan dışarıdalar. Bir cezaları yok. Niye iade edilmiyorlar? Hani çözüm süreci var. Bunu kökten bir yasayla çözsünler. Yani iki Ahmet göreve denilmesin. Yasayla çözsünler. Dağda gelecek olanlara hakikaten siyasal ve sosyal yaşam alanı açsınlar. Bunlar Kürt meselesinin bazı sonuçlarıydı. Şimdi görünen odur ki iktidar özellikle AKP bu sonuçları ortadan kaldırma konusunda bile ürkek yaklaşıyor. Onu bile seçim pazarlığı konusu yapıyor. Bu bakımdan öncelikle Kürt siyasetinin ortak bir mesaj vermesi lazım. Büyüğüyle küçüğüyle demesi lazım ki Cumhuriyet aklı Kürtlerin konjonktürel kayıpları üzerinden hareket ediyor, yanlıştır. 1921 Koçgiri'den 2026 bugüne tank, top, Kürt meselesini çözdü mü? Çözmedi. Bitirdi mi? Hayır. Tersine büyüttü. Bu referansla yani siz inkar redle, siz tank, topla Kürt meselesini 100 yıldır çözemediniz. Bir kez daha çözemezsiniz. Bu bir. 2. Ya kardeşim biz statü istiyoruz sizden. Biz varlığımızı istiyoruz ya. Bir milletiz, biz varlığımız resmen kabul edilsin. Bunu bizim 7, 8, 10 neyse parti büyük küçük ortak bir açıklamayla devlete net tutum söylememiz lazım. Siz yanlış bir yoldasınız. Çözümü budur. Kürt siyaseti silahı bırakıyor. Barışçıl demokratik siyasete dönüyor. Siz de kendi silah tekelinizi ve politikanızı sorgulayın. Çünkü Kürt hareketi sonuçtur. Neden? Sizin izlediğiniz politikalardır. Siz politikanızı değiştirmezseniz yeni sonuçlar üretir. Özeti Kürt siyasetinin bugün kalıcı ulusal ittifak olmasa bile bu şu anda uzak görünüyor. En azından bu konuda ortak tutum alması lazım. Ez dibêjim pir vekirî xwe îfade kir. Her tiştê ku lazim bû bihata gotin Sinan Çiftiyürek
پر زمانێکی vekirî got xwezî bi Kurdî biya lê Tirkiye yani devleta Tirkiye bi NATO'ya eger lehev bike xwe lehev kiriye devleta Tirkiye bi Iraqê re bi Îranê re İsrail Amerîkayê re lehev bike êdî xemawî namîne xemawî û Kurdan tune ye mafê Kurdan ne xema devleta Tirkiye ji ber vê yekê aniha dereng dixîne heta ku meseleya Îranê hinekî zelal be safî be başê peyn li Kurdan dixe eger bibîne ku mesela Îranê de zehmetiyan dikişîne wê statûyekî çêbibe ji bo Kurdan ew ê dîsa dest bi pêvajoyê bike û destê xwe li pişta Kurdan bide û filan bêva yani devleta Tirkiye sextekar e bi zimanekî vekirî wisa dibêje yani ji ber vê îcab nake mirov meselê bibe bîne yani li pê xapandinê li bin sextekariyê fitne fesadiyê dek û dolab komplo ye çi dibêjin bibêjin ji xwe re hevan do gelek spas dikim ji bo peyamê we eger hûn bibin abone kêfxweş dibim divan rojên dawiyê de hejmar abonê me zêde bûne hinek din cak bikin bila hejmara me bibe 40,000 di nava heftekî du hefteyê de pir baş dibe mala we ava hindik ma em jî pêş bikevin ji bo me mühîm e ji bo Kurdî jî kanalê Kurdî jî dibe îtîbarekî yani bila hejmar abonê me zêde bin em jî di nava xelkê de ji xwe her çend hejmara YouTuberê me zêde tune bin jî ême qet nebe rojê her rojê canan rojê du cara bawekî îstikrar ev nêzê 2 salin em du domînin baş hat heta niha baş e û zanin zehmet e ha zehmet e mirov her roj bi Kurdî 40 deqe bülten çê bike bi ekîbekî pir biçûk tu hêzekî li pişt me tune ye ne maddî û ne jî bawekî fîzîkî personel derdora me tenê hêza me ya manevî heye em hêz û quweta xwe ji we digirin heqeten ji dil dibêjim dibe hûn hinek hêz û quweta xwe nîşanê me bidin bi abonetî dibe bi endametî dibe bi hejmara temaşevanê dibe baş e yani vê rewşî de em razî ne lê hinekî din hevan lo em didomînin em biçin Kobaniyê krîza elektrîkê heye kar rawestiyaye nexweşî heye zêde bîye nexweşxane kêm dixebitin elektrîk tune ve jiyan disekine hele vê germa havînê de vê germê de kêmbûna elektrîkê germayiya zêde jiyana xelkê Kobaniyê heqeten pir zehmet kiriye ji ber zêdebûna saetên qutbûna elektrîkê gelek dikan nikarin karê xwe bikin asêman e ne tenê li Kobanî deverên dinê Rojavayê Kurdistanê jî rewş bi vî şeklî ye ja ne tenê elektrîk av jî tune ye li fabrikeyekê qerez û qehwê ji ber nebûna elektrîkê makîne aniha kar nakin yani kar bi temamî sekiniye xwediyê dikanê dibêje qutbûna elektrîkê karê wan dijwartir kiriye bûye sedema rawestandina kar û kêmbûna dehatê jî pere jî êdî namîne dikandar wekî din çi dibêje elektrîk ji 24 saetan tenê 4-5 saetan tê em jê fayde dibînin ew qase karê me bi temamî li ser elektrîkê ye ne tenê karê me yani piraniya pîşesazî bazirganiya bajêr li ser elektrîkê ye 4-5 saet pirsgirêka me çareser nake îja divê dişûna ji bo ku em bikaribin elektrîk çê bikin me jeneratör anîne lê ew jî mazot nebe jeneratör jî naxebite dîsa mana xwe tune pir zehmet e welhasilê kelam mesela av û elektrîk dibe hal bibe ama hal nabe çünkü rêvebirî nexwedî otorîtê ye li Rojavayê Kurdistanê bi Şamê ve girêdaye mesela wana entegrasyonê jî didome ez dibînim ku şandeyên Rojava diçin Şamê ê Şamê tên wê dirê hev û du dibînin lê ez nikarim nûçe çê bikim di derbarê van meseleyan de çünkü hem ben nizanim vicdana min dest nade ez nikarim wan hevdîtinan mîna ku tiştekî asayî ve normal be nîşan bidim mesela memurên rêveberiya xweser aniha hemî daxilê wezareta karê hundir bûne êdî meaşê wan wê ji Şamê were weya ne tiştekî pozîtîf e weya tê wê manê ku êdî bendê me ketiye destî wan sibê du sibê meaş bibirin em perîşan dibin hevan fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê CENTCOM'ê gihand bi fermana Serokê Amerîkayê Donald Trump êrişên esmanî yên ser Îranê ev du sê rojin didome İran di rewşekê zehmet daye CENTCOM'ê eşkere kir ku armanca wana sereke
lawaskirina hêz û quweta Îranî ji bo êrişên li ser keştiyên bazirganiyê ye. CENTCOMê got bi fermana Serok Donald Trump şeva sê şevan li ser hev êrişên esmanî pêkanîne li Îranê. Wekî din 13 tîrmehê saet 22 de navber dane êrişên xwe. Lê tabii İran jî rehet nasekine, İran jî êriş dike. Yani armanca Amerîkayê vê gavê ew e ku hêz û quweta Îranî ya li tengava Hormuzê hinekî kêm bike. Niha li Rojhata Navîn zêdetirê 50,000 askerên Amerîkayê wezîfedarin, hemû jî ji bo wezîfê amade ne. Yani Amerika pes di hêza xwe de li Rojhata Navîn. Serokê Amerîka Donald Trump li koşka spî bi rojnamegeran raaxivî. Ew jî tim beyanatên ji hev cuda dibe. Geh dibêje em amade ne ji bo hevdîtinê. Geh dibêje pêvajoya hevdîtinê bi dawî biye. Her roj tiştekî cuda dibêje. Ana em dibîsin ku ji İsraîlê re gotiye divê tu ji Sûriyê derkevî. Mesela çawa hatiye hişîvî. Divê tu ji Lübnanê derkevî. Ji İsraîlê re dibêje derkevî. Êku İsraîl xist Sûriyê Donald Trump bixwe bû. Xist Lübnanê, xist Gazayê Donald Trump bixwe bû. Ana dibêje wê derê derkeve. Çima? Menfaetên aborî Amerîkayê hene. Türkiye lava dike, rêca dike, her tiştê xwe seferber dike. Donald Trump li gorî menfaetên xwe yên aborî tev digere. Kî çi bide Donald Trump dibe mirovê wî. Prensîp, ehlaq, mafê mirovan li cem Donald Trump û rêveberiya wî tune ye. Îro buhayê petrolê bi rêjeyekê nêzîkê ji 4 bilind bû, gihîşt asta herî bilind a van 4 hefteyên dawiyê. Amerîka carekî din dorpêçên deryayî danî ser Îranê. Her du welatan êrişên xwe yên li tengava Hormuzê tundtir kirin. Ev jî çi dike? Petrol buha dibe. Petrol buha bibe, bandor li me hemyan dike. Piştî êrişên Amerîkayê li ser Îranê buhayê petrola Brent a deryaya Bakur $1.5 zêde bû. Barmîl bi $84.8 hate firotin. Buhayê petrola sivik ya Texasa Amerîkayê jî $1.7 bilind bû. Gihîşt $79.84 yani $8. Êrişên esmanî yên Amerîkayê bûye sebeb. Her cara ku keştiyên tankerên petrolê nikaribin di Hormuzê re rehetî derbas bibin, wisa bihabûn çê dibe. Tiştekî din ku petrolê buha dike metirsiya Husîyan e li ser deryaya Sor. Yani Husîyên Yemenê bi füzeyan bersiv dan êrişên Erebistana Suudî a li herêmê. Ew jî tengavekî muhîm e derya Sor. Ew jî Husî bi Îraniya re dixebitin. Ew jî li wê derê dibin sedemê buhabûna petrolê. İddiayekî balkêş tişek û gava din ji were got Axios eşkere dike. Serokê Amerîkayê qaşo Donald Trump ji Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu re gotiye lazim e tu dest bi vekişandina hêzên xwe li Sûriyê bikî. Û aynî tiştî li Lübnanê jî bikî. Yani hem ji Sûriye hem li Lübnanê dibe tu vekişî. Malpera Axiosê xwe destpêra agahiyên çend berpirsên Amerîkî û İsraîlî. Trump pêşemiya borî di pêwendiyekê telefonî de ji Netanyahu xwestiye hêzên İsraîlê ji wan herêmên Sûriye û Lübnanê vekişîne ku niha dibin kontrola wan de ne. Trump baweyekî zelal ji Netanyahu xwestiye. Milletên Sûriye, milletên Lübnanê we li wê derê naxwaze. Divê tu hêzên xwe ji wan deran vekişînî. Aynî peyam ji bo başûrê Lübnanê jî daye. Büroya Serokwezîrtiya İsraîlê di daxuyaniyekê de ragihand ku Netanyahu baldikişîne ser pêwendiya nebûna herêmekî arama li ser sînorê İsraîlê da ku rê li ber êrişên wekî 7 Oktober 2023 were girtin. Netanyahu û girêka ku viya hûn çiva girê didin gelo mümkün e Donald Trump ji Netanyahu re bibêje vekişin çünkü insanê wê derê we naxwazin. Colanî rêveberiya demkî a Sûriyê mümkün e ji Trump re gotibin tamam dîsa ambargo daneyne ser me, dîsa me neke hedef, em hazirin bikevin xizmeta te, lê ji bo ku em bikaribin însanên xwe, milletê xwe îqna bikin dibe İsraîl ji herêma me vekişe ji bo ku ez zêdetir di xizmeta we de bim.
ji bo ez bi Amerîkayê re zêdetir bixebitim, ji bo milletê min jî min sûcdar neke, bila İsraîl gavekî bavêje, bila ji Sûriyê vekişe, milletê min bibêje, binêre colanî we karekî kir. Colanî İsraîl îxna kir ku vekişe. Wê demê dibe em dikarin qet nebe hevkariya me, yani şîrîgatiya me encamek wisa daye ku milletê me jê razî ye. Yani mesela xapandina millet yani duy manî de dibêje. Bîroya Serokvezîrtiya İsraîlê jî daxuyaniyekî da Netanyahu ji bal dikişine ser pêvajoyê hebûna herêmekî arama li ser sînorê İsraîlê ew me gotiye. Divê were gotin ku tenê sê meh ji hilbijartinê İsraîlê re mane, ev hilbijartin ji bo Netanyahu wekî mijara man û nemanî ye. Yani Netanyahu bi tena serê xwe nikare birgerê bide. Eger vekişe jî hevalê wî hene ê süper radîkal dibe ku destûr nedin. Wê demê wekî anti-propaganda li hember Netanyahu dikarin bikarbînin. İdareya Donald Trump bi mehanê hewl dide peymanekî ewlehiyê di navbera İsraîl û Sûriyê bide îmzêkirin. Lê ew gihîştine wê baweriyê ku Netanyahu naxwaze tawîzan bide. Bi taybetî jî vekişîna ji wan herêmên ku piştî rûxîna rejîma Esad İsraîlê destanî bû ser wan herêman. Di hefteyên borî de jî çend herêmên başûrê Sûriyê, welatiyên Sûriyê li dijî hebûna artêşa İsraîlê xwepêşandan nîşan dabûn. Di navbera her du aliyan da pevçûn jî derketibûn. Niha Lübnan rewşçeweye bi du gotin ez bêjim bi navbenkariya Amerîkayê li Romayê li gel dîplomatên İsraîl û Lübnanê ji bo pêkanîna peymanekî civînek çêbû. Li gorî wê peymanê divê İsraîl ji du herêmên li başûrê Lübnanê vekişe. Ji bo ku artêşa Lübnanê li wê derê bicî bibe. Ev ê ji bo valakirina herêmên din jî bibe rênîşandarek. İsraîlê vekişîna xwe bi hinceta ku divê piştrast bibe ku li wan herêman tu çek û binesaziya eskerî ya Hizbullahê nemaye û bi dereng xistiye. Yani teyîd û tespît li cem wan jî heye. Hûn zanin di mesela pêvajoya me ya Bakurê Kurdistanê de dewleta Tirkiye li bendê ku teyîd û tespît bike ku hêzên gerîla çek û silahê xwe danîne û xwe feseh kirine. û dî pêk hatiye pêk nehatiye. Em dibîsin ku bi qismî pêk hatiye jî. Mesela herêmên Gare, ev herêmên parastênên medyayê li wan deran dî gerîla hêza gerîla çiqas heye. Çek û silahê li wan dera birin ku derê, çawa depo kirin, çawa veşartin. Ew aqasa silahên giran hebûn, biribûn heta wê derê kedek mezin, ew qasa tünel hebûn. Wana wê hemî çawa bibin. Serokê Iraqê, Serokwezîrê Iraqê Zeydî çû Amerîkayê komên çekdar desthilata wî red dikin, bi taybetî komên çekdar ên bi Îranê re dixebitin. Ji ber ku ew naxwazin Amerîka serdest be li Iraqê bi rêveberiya Zeydî re. Bi serdana Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ya Washingtonê re û civîna wî ya bi Donald Trump re bû sedema nerazîbûnan di nava hinek komên çekdar yên Iraqê de. Wan komên çekdar ragihand ku ew çekê xwe danayînin. Li gorî biryarê di serdana Elî Zeydî de wê 15 peymanên girîng yên aborî û enerjî werin îmzêkirin. Pirsa çekan û komên çekdar wê bibe mijarekî aloz ya danûstandinan. Komên wekî heştî şehbî ku piştgiriyê didin Elî Zeydî jî normal di siyasetê de ji zêdebûna serdestiya Amerîkaya li Iraqê xemgîn in, naxwazin. Lê Bexda çavberdaye şirketên Amerîkayê. Gelo Bexda wê karibe van komên çekdar îxna bike. Bibêje pêdiviya me bi şirketên Amerîkayê heye. Ji aliyê aborî ve hikûmeta Iraqê dixwaze birêya 15 peymanên cuda şirketên mezin yên Amerîkayê di sektorên jêrxan û enerjiyê de bikişîne nava Iraqê. Niha aboriya Iraqê, dahata firotuna petrola Iraqê dibin kontrola Washingtonê de ye, tamam. Piraniya perê petrolê ku dikeve Iraqê diçe Bankeya Navendî ya Amerîkayê. Iraq li bendê ye bi anîna şirketên mezin yên Amerîkî re rola Amerîkayê di dîtin, hilberîn, derxistin, di îxraçkirina petrolê de hinekî zêdetir bibe. Ev jî gaveke ku komên çekdar bi goman nêz dibin. Mijarên sereke yên serdana Zeydî ya Amerîkayê jî hevin. Mesela pirsa çekan. Qedera komên çekdar û bêçekirina wan wê çawa be?
çeva çeku silah dayının, ev çeva bikin, ev kabul bikin nekin, pevçunu derkeve dernekeve. Bana hemi problemin. Ama dibe çeka dayını, bir yere kusaya. Mesela abori yani ekonomi imzekirna 15 peymanın de sektörün cudada. Enerji, anina şirketin mezenen petrol u gazej bu Irak'ı. Mesela serveri, parastina Irak'ı ji aloziyên heremi. Serveriya siyasi, yani meru hakimê coğrafya xwe be, welatê xwe be. Efserdan di demekî hestiyar de tê kirin ku Îraq di navbera zexta komên çekdar yên navxweyî û pêwîstiya werêt bi bişkirî aborî û siyasî Amerîkayê de dibin ceribandinekê dijwar de ye. Yani Îraq berê xwe bide Amerîkayê ji wan piştgirî bide, ew ê were rexnekirin. Îraq pişta xwe bide, pişta xwe bi Amerîkayê veke, ji wan alîkarî nexwaze, wê demê dikeve bin kontrola hêzên çekdarên girêdayî Îranê. Di naberê de maye êdî çawa bi ser bikeve, meselekî zehmet e. Em biçin Efrînê, tabii serê kaniyê ji anal wê derê mayîn têne paxîş kirin, bi qasî ku em dibihîsin, rê tê vekirin, însanê me vegerin serê kaniyê xweş dibe. Lê ana bi qasî ku em dibihîsin, koşberiya ber bi Efrînê ve bi dawî bîye. Weke malbat, weke kom. Lê ferd dikarin herin werin. Lê aramî heye na. Aramî tam rûnê niştiye. Komekê dinya koşberên Efrînê ber bi cî û warê xwe ve birêketin, ev kom ji 1400 malbatan pêk li bajarên Dêrê, Qamişlo û Amûdê diman. Doh jî pêr jî ji Qamişloyê ber bi Efrînê ve birêketin. Vaya baş e. Bi selametî gehiştin Efrînê, lê malê wan ê ku jê derketibûn, reviyabûn, mîna xwe ne, li şûna xwe ne yanna vaya elbet ne şûna xwe ne. Gelekî wan malê wan hilweşiyane, gelekî wan malê wan weke baregehên çeteyan hatin bikaranîn. Çeteyan mal û milkê wan talan kirin. Ji fermandarên hêzên ewlekariya hundirîn ya Parêzgeha Hesekê Siyahmend Efrîn, endamê şandeya serokkomariyê hikûmeta Veguhêz Mustafa Ebdî amade bûn di dema koşberiyê de, yani di dema vegera ber bi Efrînê de. Siyahbend Efrîn diyar kir ku ji ber sedemên cuda 1200 malbat hîn mane, hîn neçûne. Hêviya me ew e ku hemû koşber vegerin malê xwe piştî paxişkirina bermayiyên şer ên li serê kaniyê wê vegera ber bi wan deran jî dest pê bike. Mustafa Ebdî jî anî ziman ku ev karwanê dawî yê koşberên Efrînê ye. Ew jî balkêş e. Mesela 1200 malbat mane hê venegeriyane. Lê ev mirovê hikûmetê dibêje ev koşberên Efrînê yên dawiyê bû. Di demekî nêz de koşberên Reqay jî wê vegerin. Êdî pirsgirêkê van malbatê ku neçûne Efrînê çi ye em nizanin. Hêzên parastina sînoriyên Îranê îro serê sibê li herêma Hewramanê Rojhilatê Kurdistanê kolberekî ciwan ê Kurd kuştin. Rêxistina mafê mirovan ya henga wê ragihand ku navê wî kolberê Zanyar e ji bajarê Serdeştê ye. Zanyar dema ku kel û pel vediguhestin li nêzê gundê Derekiyê yê navçeya Sewlawayê li wilayeta Sînê rastî êrişên hêzên Îranê hatiye li wê derê hatiye qetilkirin, jiyana xwe ji dest daye. Niha heyeta Dem Partiye ya İmraliyê plan kiribû îro bi hin endamên AKP re hevdîtiran pêk bîne weke Numan Kurtulmuş, Efkan Ala. Lê bi qasî ku herî dawiyê me bihîst, ne Numan Kurtulmuş ne Efkan Ala bi heyetê re hevdîtin pêk neanîne. Anha jî weke nûçiya deqeya dawî li asîmanê Hewlêrê dengê teqînan hatiye bihîstin. Ew çi ez anha ji we re dixwînim hevan me. Ev weke nûçiya deqeya dawî ez bînim ser ekranê. Berî çend deqeyan li asîmanê bajarê Hewlêrê dengê çend teqînên bihêz hatin bihîstin. Li gorî wan dîmenên ku welatiyan kişandiye qeyd kiriye pergala parastina esmanî
le dronekî xistiye li gorî vîdeo û agahiyên şahidên bu yerê li ser cadeyekî Hewlêrê perçeyekî dronê bi ser otomobîlekî de ketiye. Di encama ketina perçeyên dronê de kes nemiriye. Tamam, zirarekî mezin tune ye. Tenê zirar gihîştiye otomobîlê. İja dîmen nîşanê me bidim, dîmenekî jî heye. Ev çi ye? Acêbe ne? Ev cî hûn dibînin bajarê Hewlêrê ye, dronekî di ser Hewlêrê re derbas dibe. Acêb. Dronê İranê ne yan ê dewleta Tirkiye ne? Gelo. Ev Serkozîrê Iraqê çûye Amerîkayê, ji Amerîkyan dibêje pergala parastina esmanî bidin me. Ku sibê dosbe dron hatin li welatê me xistin em bikarin xwe biparêzin. Yani pêdiviya Iraqê bi Amerîkayê heye. Bu an re dikeve nava hevkariyê. Dewleta Tirkiye bi Amerîkiya re dikeve nava hevkariyê. Tenê em Kurd nakevin nava hevkariyê. Çima nizanin? Acaba ji ber dewleta Tirkiyeyê yani êdî wext hatiye ku milletê Kurd jî ji bo menfaetê xwe hem bi İsraîlê re hem bi Amerîkayê re hem bi Ewropayê re di nava têkiliyên germ de bin. Vaya tiştekî pir normal e. Normal e. Yani ew milletê ku karibe tehemûla Tirkiye bike, bi Tirkiye re li hev bike, dibe bikaribe hêza herî xiraba cîhanê re ji li hev bike. Çünkü vê dünyayê de ji bo Kurdan hêza herî xirab dewleta Tirkiye, İran e, Suriye, çeteyê ne. Hêza herî xirab vê dünyayê de ji bo me ew in. Ya. Niha hûn zanin wî rojê ez rastî tiştekî hatim pir kêfa min jê hat. Niha di nava daristanê de kîjan rewel, kîjan heywan bi hök hûn dibêjin çewa dibîne. Dibe merov bi çavê wan li dünyayê binêre. Mesela moriyên li erdê ew moriyên aqasa fedekar ku digerin. Mesela heywanekî weke şêr ji bo wî nexeter e. Şêr heta weke dostê xwe dibîne. Çima? Çünkü şêr dikare wan heywanên ku tê wan moriya dixwe, heywanên weke cûlixe, mirîşke, nizanim çûçikin, vana ji bo me însanan ji mirîşk bigire, heta rovî bigire, heta nizanim teyr, çûçik, çi heye, civîk, min çi çawa dibêjin bibêjin. Normal ji bo însanan ev heywan nexeterin. Ama ji bo moriyan, ji bo bihekan pir xeterin. Ew hov dibîne wan tiştana. Hirç hov nabîne, şêr hov nabîne, guran hov nabîne. Çünkü heywanên hov di çavê me de ji bo wan nexeterin. Ama heywanên ku ji bo me pir aram in, tu zerara wan ji bo me tune ye, ew xeterin ji bo wan moriyan. Ji ber vê yekê evan di çavê me de, çavê me Kurda de dewletên xwedî rêvebiriyên hov, dewleta Tirkiye, İran û Sûriye. Wekî din zirara İsraîlê ji me re tune ye, zirara Amerîkayê ji me re tune ye, zirara Ewropiyan jî ji me re tune ye, em dikarin bi dost jî hevkariya xwe zêde jî bikin. Ez xatir ji we dixwazim sibê bi bernameyekî nû em ê bi hev re bin. Silav rêz ji we re.